Nûçeyek îro belav bû ku bêtirî xwe Kurd hema bêje piraniya civakên Sûrî pê aciz bûn, bêzar bûn. Ew jî ew e ku Ehmed Hayis ew serçeteyê koma Ehrar Şerqiyê bû, vê gavê di desthilata Şamê de dibe fermandarek, yanî erk êdî dane wî. Gelek kes Hatim Ebû Şeqra nas dikin çi kiriye çi nekiriye. Hatim Ebû Şeqra kî ye? Evî di cotmeha sala 2019 de bi rengekî hovane siyasetmedara Kurd, sekretera giştî ya Partiya Sûriya Pêşerojê Hevrîn Xelef bi rengekî hovane kuşt, bi tevî ew ajokarê wê yê pêre bû. Dîmenên wê jî belav kirin wekî serkeftineke xwe ragihandin. Helbet kuştina Hevrîn Xelef bû cihê nerazîbûneke mezin him li qada heremî û him jî ya navdewletî. Li şûna desthilata Şamê vî kesî ceza bike wî darizîne çû ew kir fermandarek. Fermandarê Firqeya 86an ya li Hesekê, Dêra Zor û Reqayê. Na her kes difikire çawa Hesekê. Li gor mejiyê desthilatê Serê Kaniyê ya dagirkirî girêdayî Hesekê ye. Ne dûr e ku Hatim Ebû Şeqra li wê derê bicî bike. Her wekî Dêrezor aliyê rojavayê wê bajêr û derdora wê di bin kontrola desthilata Şamê de ye û beşekî gundewarên Reqa û bi taybet Girê Spî a dagirkirî jî ev girêdayê Reqayê ne di bin dagirkeriya Tirkiyê de ye û ji xwe ew dibêjin ku êdî hemî koman xwe xistine bin banê Wezareta Parastinê. Bi vê yekê re êdî li şûna çareserkirina pirsgirêka wan deveran wê Hatim Ebû Şeqra bişînin wê deverê. Beriya çend rojan Amerîka got ku ew li bende ne desthilata Şamê hemû sûcdaran darizîne û wan dadgeh bike. Lê belê desthilata Şamê diçe û van kesan bi erk dike. Bi taybet yekî wek Hatim Ebû Şeqra berî wî jî Ehmed Casim Ebû Emşa serçeteyê Koma El Emşat. Na desthilata Şamê jî derdikeve dibêje çima civaka navneteweyî cezayan ji ser Sûriyê ranake. Hetanî ku ev kes di nava desthilatê de cî bigirin kes bawer nake ku ceza ji ser Sûriyê werin rakirin û rewşa aborî ya welatiyên Sûriyê yan jî gelê Sûriyê baş bibe ya jî herî kêm sînor li ber wan vebin û tu seza yan jî tu ceza li ser wan nemîne. Di vê nûçeya ku me amade kiriye em ê bêhtir Hatim Ebû Şeqra bi we bidin nasîn. Ev yek ji sûcên Hatim Ebû Şeqra ye. Di vî dîmenî de siyasetmedara Kurd Hevrîn Xelef û ajokarê wê Ferhad Remedan di cotmeha 2019 de tê kuştin. Vî sûcî li ser asta cîhanê dengekî mezin veda û hat şermezarkirin. Li kêleka vê yekê sala 2021 Wezareta Xezîneyê ya Amerîkayê Ebû Şeqra û koma wî bi gelek binpêkirinan tawanbar kir. Yek ji wan birêvebirina girtîgeheke çeteyan li Helebê ku di hundirê wê de gelek bûyerên kuştinê derheqê bi sedan girtiyan de pêk hatin. Her wekî Wezareta Amerîkî got ku vî kesî û koma xwe bazirganî bi jin û zarokên Êzdî dikirin û çeteyên DAIŞ'ê tev li koma Ehrar Şerqiyê dikirin. Rêxistina Efûyê ya Navdewletî sala 2018 de ew yek belge kir ku koma Ehrar Şerqiyê mirov direvandin û dest danîne ser mal û milkên sivîlan. Lê tevî vê yekê jî desthilata Şamê biryar da ku Ebû Şeqra bibe fermandarê Firqeya 86an a li Dêre Zor, Hesekê û Reqayê.